گەشەدانên herî dawî li seranserî cîhanê rûdane em ê hewl bidin di 20 deqe cîhanî de pêşkêşî wekin kerim kin. Binêzbûna dema hilbijartina li Tirkiye re Îtîfaqa Ked û Azadiyê xebatên xwe berfireh dike. Îtîfaqê banga bejdariya mîtînga wê di 15 Çileyê de li Stenbolê were li darxistin kir. Îtîfaqê ragihand ku di pêvajoya diyarkirina namzetê xwe de nêzî namzetê hevparin. Hevserok, serok û berdevkên pêkhateyên Îtîfaqa Ked û Azadiyê dû li otelekê Taksim a Stenbolê civiyabûn. Pêkhateyên Îtîfaqê Têkildarî civînî daxuyaniya bi sernavê em dibêjin vaya meydan em ê sala 2023 veguharînin sala guhartina siyasî weşand. Tifaqê di daxuyaniya xwe de îşaret bi zexta li ser HDP û DPP kir û ha got. Zextên li ser siyaseta demokratîk her ku diçe zêde dibin. Desteserkirina qeyûman a li dijî şaredariyên HDP dewam dike. Amadekariyên ji bo desteserkirina şaredariya Stenbolê ya bi qeyûm piştî şaredariyên HDP didome. Bi bincavkirin, girtin, êriş, sansûr û cezayên pereyan re hewl tê dayîn hemû mekanîzmayên îtirazê yên civakê bên felçkirin û çapemeniya azad nikaribe bixebite. Li dijî bêkarî, xizanî, bêedaletî û bêhêviyê. 15 Çilewê li qada Katal a Stenbolê bi duruşma em ji xîzanî, şer û zilmê re bêjin bese yekemîn mîtînga îtîfaqê wê ya hevpar wê pêkwere. Banga beşdarbûnê li tevahî demokrat û muxalîfan hate kirin. Tifaqê diyar kir ku ji bo namzetê hepar jî heta astekê nêzê hebûne û ha doman. Di pêvajoya diyarkirina namzetê xwe yê di hilbijartina serokkomariyê de em radigihînin ku em zêdetir nêzê ve bijêrka namzetê heparin. Em bang li hemû hêzên civakê bi taybet jî muxalefetên ku guhartinê dixwazin û li hemberî civakê berpirsyarin dikin ku bi cesaret bin û weke pêwîstiya vê berpirsyariya dîrokî bawekî vekirî û zelal berpirsyariyên xwe bicih bînin. Îtîfaqa Ked û Azadiyê ji bo welekarîya hilbijartinê banga seferberiyê kir û ha got. Ne tenê pêkhateyên xwe ji bo ewlehiya hilbijartinê ji bo çalakên hevpar bi hemû sazî û rêxistin demokratîk re amade ye. Li ser navê îtîfaq em careke din bang li hemû welatiyên xwe yên ku siber rojekê bi nirxên Ked û azadiyan tê avakirin dixwazin. Werin em bi hev re biguherînin. Li Meksîka serokê Kartal Sinaloa güzman yê hatîgirtin sewqê girtîgeha ewlehiya bilind ya deverekî hate kirin piştî girtina serokê Kartal Sinaloa güzman şer derketiye di şerê çekdarî yên avbera çeteyên Kartal û hêzên ewlekariyê de heft endamên ewlehiyê hatine kuştin ji kolanên welêt dîmenên şer û metirsîdar tên. Rêveberiya Meksîka bi salan e bi çeteyên Kartlê re di nava pevçûnan dige. Yek ji van komên çeteyên Kartlêr yê bi bandor Kartela Sinaloyê. Tundû dijî piştî girtina Ovidio Guzman, kurê tiryakê navdar ê Meksîkî, Joaquin Guzman yê binasnav El Jopo, welat veguherî qada şer. Guzman piştî bavê xwe serokatiya Kartala Sinaloa girtibû. Bi girtina wî ya li bajarê Kulîkan yê Meksîkayê re şer dest pê kir. Hat diyarkirin golê seranserî eyaleta Sinaloyê şer didûme. Gelek wesayet hatin şewtandin û hin dikan jî hatin talan kirin. Waliyê eyaleta Sinaloa, Robin Rochamoya, di daxuyaniya xwe de diyar kir got, di şerê bi çeteyên kartel Sinalo re
7 اندامên hêzin ewlekariyê hatine kuştin. Ji nava wan berpirsên paya bilind yên hêzin ewlekariyê jî heye. Herwa hejê sivîl 29 kes birîndar bûne. Şer heta amedekirina vê nûçeyê jî bi dijwarî dewam dikir. Wail Moya diyar kir got ji bo girtina riyan 25 çalakiyên talankirinê hatin kirin û di 105 wasayet hatin şewtandin. Herûha Walî Moya diyar kir got dorpêça çeteyên 18 xalên li kolîkan bi dawî bûye û ragihand got kontrola bajêr ketiye destê hêzin ewlehiyê. Roça Moya dîsa jî ji gel xwest got heta pêwîstiyek lezgîn nebe ji malên xwe dernekevin. Hat raghandin got dema operasyonên hêzin ewlehiyê dewam dikirin, endamên kartêla Sinaloa li eyaletên Sonora û Niyard yên derdorê jî çalakiyên çekdarî li dar xistin. Ji ber vê sedemê li hemû eyaletên derdora eyaleta Sinaloyê tedbîrên ewlehiyê hatin zêdekirin. O vîdeo xozman qaçaxçiyê narkotîkê got li kolîkanê ji aliyê artêşa Meksîkayê ve hate girtin, piştî vê bi balafiran ew derbasî paytext Mexico City kirin. Li wir jî derbasî girtîgeha Altiano ya bawlekariya bilind hate kirin. Li hêleke din welatên Rojavayê li pey hev çekan bo Ukraynayê dişînin. Bi vê yekê re jî didin xuyakirin ku ew di dirîjkirina şerê li Ukraynayê de ısrar dikin. Almanya wê wesayetên şer ên zirxî ji re dibêjin patriyayên mûşekên Patriot bide Ukraynayê, Amerîkayê jî wê wesayetên zirxî yên tîpa Bradleyê bo artêşa Kievê bişîne. Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz û Serokê Amerîka Joe Biden hevkariya xwe ya bi Ukraynayê re careke din dûbare kirin. Lîderan bi daxuyaniyeke hevpara alîkariya leşkeriya nû ya govê Berlîn û Washington bidin Ukraynayê agahî dan. Di daxuyaniya got piştî peywendiya telîfonê ya di navbera her du lîderan de pêk hatî, hat diyarkirin got Almanya wê wesayetên şer yên zerxî yên tîpa Marder û betaryaya mûşekên Patriot bide Ukraynayê. Hat ragihandin got Amerîka wê wesayetên şer yên zerxî yên bi tîpa Bradley bişîne Ukraynayê. Rayedarên Amerîkayê ji Ajensa Navnetewî re axivîn û diyarkirin got hejmara betaryayên got wê ji bo Ukraynayê bên dayîn derdora pêncî ne. Amerîka jî meha borî ragihand bû got ew ê betaryaya parastina ezmaniya Patriot bide Ukraynayê. Roja borî Fransa ragihand got ew ê wesayetên şer yên zerxî yên tîpa MX-10 rês bo artêşa Ukraynayê bişîne. Lêbelê daxwazên dûbare yên Ukraynayê ji bo wesayetên şer yên girantir yên wekî Amraz, an tankên Leopard yên Almanî heta niha ji hêla hevalbendên wan yên Rojavayê ve nehatiye bersivdan. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був черговий активний дипломатичний день. Serokkomarê Ukraynayê Vladimir Zelenskî di daxuyaniya xwe de li ser Twitterê spasiya Serokwezîr Scholz ji bo piştgiriya Patriot a plankirî kir. Zelenskî got, li gel sîstema Reis-T û tankên dijî balafirên yên Gepard, Almanya alîkariyeke giring ji bo misogerkirina girtina hemû mûşekên Rûsyayê da. Rêberê Ukraynayê di peyama vîdeoyê ya goweşandî de spasiya Scholz û Biden kir û wiha got, em ê bibin xwediyê batriyayek nû ya Patriot û wesayetên zerxî yên bihêz. Bi rastî ev ji bo welatê me serkeftinek mezin e. Bi boneya cejna Nolî a Ortodoksan Serokê Rûsya Vladimir Putin 36 saetan agirbest ragihand. Agirbesta navborî îro saet 12 ket miryetê. І канцлеру Шольцу за рішення посилити нашу оборону. Дуже вагоме рішення. Матимемо Ukrayna ev agirbest red kir û ev yek weke Rûsya dixwazine fesekê bigire binav kir. Serokê Ukraynayê diyar kir got ev yek xapandineke û dixwazin pêşdeçûna hêzên me bidin rawestandin. Serokê Amerîka Joe Biden jî got Putin ji ber got tengav bûye agirbest ragihand. Rûsya hewl dide henaseyekê bigire. Lêbelê daxwazên dûbare yên Ukraynayê
د دیروکا امریکای د دبکو جارا یکم کۆمارگر کێفخۆشیya serketinê di hilbijartinan de naşîn. Serketina komargirina ya di hilbijartina meclisa nûneran de nekarî serokatiya meclisê bi dest bixe. Tevî dengên wan yên pêwîst nedan jî di tora yazdan de jî komargiran ji ber nakokiyên navxweyî namzetên xwe dirêdehiştin. Di krîza hilbijartina Amerîkayê de namzetê komarger Kevin McCarthy kete dîrokê. A su presidente. El favorito es el republicano Kevin McCarthy, pero una veintena Krîza hilbijartinên serokatiyê li meclîsa nûneran Amerîkayê zêde dibe. Kevin McCarthy namzedê komariyê ku di encama hilbijartinên pêşwex de piraniya dengan bi dest xist, di dengdana 11 de jî nekarî endamên partiya xwe razî bike. McCarthy ji bo ku bibe serokê meclîsa nûneran pêdivî bi 218 dengan heye. Lê 20 endamên komarî re dikin ku deng bidin McCarthy. Parlamenterên ku ji baskê muhafezekartirê Partiya Komargiranin di gelek mijarê sînûrdarkirinên ciddî nemaza bütçe hem jî bû Senatoya dibin kontrola demokratan û hem jî bû serokê Amerîkayê Joe Biden de ye. Bawer nakin ku McCarthy bikare daxwazê wan bicêbîne. Tawîzên ku McCarthy heta niha ji bo razîkirina komargirên li dijî xwe daye têra guhartina ramanên wan nekirine. McCarthy ji roja destpêkê hilbijartina serokê meclîsa nûneran û heta niha di dengên pêwîst ji endamên partiya xwe negirtiye. Tê çaverêkirin ku dengdan dewam be heta ku piraniya pêwîst ji bo hilbijartina serokê nû were bi destxistin. Di meclîsa nûneran de 222 endamên komarî û 212 jî demokrat hene. Endamên meclîsê wê îro careke din ji bo dengdanê bicive. Rewşekê ku tu serokê meclîsa nûneran di zêdetirîn 9 dengan de nedihatin hilbijartin, tenê beriya şerê navxweyê dewletên yekbûyên 1861 de pêk hatibû. Di dema piştî şer de di sala 1923 de serokê nû yê meclîsa nûneran di dengdana nihan de hate hilbijartin. afirman que no tiene ideología. Las votaciones seguirán el viernes. Nakokiya li ser namzediya McCarthyê 57 salî ji sala 2019 ve wekî serokê hindikahiyê yê partiya xwe di meclîsa nûneran de kar dike. Alûziya nabera komargiran dide xuyakirin ku wê ev yek bandor li hilbijartinên 2024 yê namzetiya serokatiya wan jî bike. Îro ji bo Amerîkayê rojeke mîna deqeke reş li dîroka demokrasiya wê ketiye. Di bûyera şeşê çileya 2021 de alîgirên Trump êrîş ser avahiya Kongresê kiribûn. Ji wê rojê ve ev yek weke yek ji rojên herî metirsîdar û hewildana têkbirina demokrasiya li welat tê dîtin. Serokê Amerîkayê Biden di salvegera bûyeran de 12 sivîlan xelat kirin. Di rojekê mîna îro de bû. Kongresa Amerîka bi metirsiya demokrasiyê re robrû mabû. 2 sal derbas bûn. Hîna jî ev doz li welat dewam dike. Di dema ku alîgirên serokê berê Amerîka Donald Trump piştî xaftinên wî bihêrs bûn û berê xwedan avahiya Kongreyê alozê derket. Di serdegirtina lavahiya Kongresa Amerîkaya li paytexta Washington de xwîn hate rijandin. Serokê Amerîka Joe Biden di salvegera duyemîn a bûyerê de wê 12 sivîlan xelat bike. Merasim wê li koşka spî pêk were. Hat diyarkirin ku wê xelat ji bo 12 kesên ku di nav wan de hiqûqnas, wezîfedarên hilbijartinê, rêveberên dewlet û herêmê jî hene bêdayîn. Ev xelata were dayîn li welata xelata di asta duyemîna herî bilind a ji bo sivîlan e. Komîteya Lêpirsîniya Şeşê Çileya ku li meclîsa nûneran hat avakirin, di 19 kanûnê de 4 doz li Trump vekir. Komîteyê pêşniyar kir ku dozgerên federal Trump astengkirina pêvajoya fermiya Kongreyê ji ber serdegirtin, komplo, şaştî û serhildanê tawanbar bikin. Li gorî raporeke dawiya Wezareta Dadê ku lêkolîna xwe ya derbarê serdegirtinê de dimeşîne, heta niha nêzên 900 kes bi beşdarbûna di serhildanê de hatine tawanbar kirin. Ji van nêzîkî 407 kes li sucê xwe mukur hatine. Di êrişa Kongreyê de 5 kes mirin û bêtirî 140 jî birîndar bûn.
گرماهیا هایی زهلا قشا بحله و اف یکجی مطرسیه کی مازن بخارتینه. تگوتن نیوی چیایل جیهانی و حتا 10,000 جبر گوهرتنا آف هوای بحله بتایبتی جی مطرسی لسر چیاین قشاین بچوک هیا. جیهان گرم دبه قشا دحله و گوهرینا آب هوا زنگلین مترسیه لددن. ددمک گوورزا زبستانیه لهینا هوک یا بوهار سروره. لیکولینا گوروژا پنجشنبه د گوبارا ساینس ده هاته وشاندن انجامین پیشبینیکری ین پاشروژا 215,000 دبرین قشای پار بکر. ها دیارکرین گو قشاین جدرا سرکه یا حوجداریا آوا پاقشن گرگرماهیا هوای بدومه و هتا استک مزن تونه ببه. لزانینگاه کارینگی میلون آمریکای زانیار قشایه دیوید راونز گولیکولین برودبه دیار کرگو دوان سالن داویده جبو و کولین گوهرین قشایه زیدتر وینین ساتالایت هاتن بکارانین. به ویرا پاشروژ هر قشایه جهف جدا هاتیه نرخاندن. رویترز راگهاند گو گرگرماهیا گردونی بدومه و هتا سال 10,000 جسدی 32 گرسه قشایه و جسدی 68 جمدان وندا ببن. ها دست نیشان کرن گو اف حلینا جمدان دگاره زیده بونا آستا دریایه هتا 115 میلیمتریان زیده بگه. رویترز گوت هرچند بلنبونا گرماهیا گردونی بگهجا ارمانجا پیمانا پاریسه یا 1.5 جی لیکولینر تخمین دکن گوی صدی 49 جمدن جیهانه هتا سال 10,000 و وندا ببن. وکیدن هات راگاندن گو اگر گرماهیا گردونی هتا سال 10,000 دنابرا دی 2.1 و دی 2.9 پلی دبه لگوری پیشبینی نتوین یک بویی همو جمدن چای اوروپا کانادا یا روژاوا امریکا و زلاندانو دبگو بحلن و وندا ببن. حوجداری آوا پاقج 2 میلیون مروفین لسرانسری جیهانه جزیده تری 112,000 جمدن لسر بجاهیت پیدا کرن. حلینا جمدان مترسیه لسر میلیارن مروفین لبر دریای دجینجی و بکه. جبرگو بلندبونا آستا دریایه و روشه دوار دموگرافی دجی بده گوهرتن. لهلك دن بنرن هجا مجلس هاولکاریا کار و تندرسیه یا کارکران راگهانزه کدنا و سالا در باسپوی ده هری کم 1,843 کارکران جیانا خوش دستانه. مجلس هاولکاریا کار و تندرسیه یا کارکران راپورا لسر کشتنا کارکران آسالا 2022 اشکره کرد. در راپور دهات راگهاندن که دما دستلاتاری AKP ده 3,546 کارکران جیانا خوش دستانه. مجلس دیار کرد که تنه سال 2022 هری کم 1,843 کارگر دما کار ده جیانا خوش دستانه. لگوری وی که هر روز هری کم 5 کارکران جیانا خوش دستان. کارگر هری زیده لستانبوله هری کم لرهای جیانا خوش دستان. لگوری راپوره دنوا ساله در استانبول 256 کارگر لرهای جی 36 کارگران جیانا خوش دستانه. مجلس اولکاریا کار و تندرسیه یا کارگران در راپور ده دیار کرد که دما دستلاتا AKP ده 3,546 کارگران جیانا خوش دستانه. بزق جیهانی بوی آوای بتاوی ده بگلک سپاس کم حتی في کلیه هون لگل ممان خاطره